Derbas. ما ام متفقين. هیدینا عیدا سەرکەتنێ بێ، عیدا خێرێ بێ، هەر ساڵ ملەتێ مەرە هەر ئینسانێکی بندەست رە عیدا خێر و خۆشی بێ و دجارە سەرۆکی مەرە و پەیامەکە دایم گەلەکی پی کێف خۆش بوون و گەلەکی پی حەش بوون. سەرکەت. سەرکەتنا گەلێ مە بشن. دیسان بێژین ئینشاءالله عیدا خێرێ بە، عیدا سەرکەتنێ بە، عیدا ئازادیە سەرۆکی مە بە، هەر ساڵ وی چاقی خێر و خۆشی. Vegerînin ji nû de xwe avakirinê, nû de vejînê yanî. Rastî jî îro ji bo ne heştiya Adarê em gelekê kêfxweş in. Ji bo ev heştiya Adarê cidatirî heştiya Adarê her salê dîtirê ji bo peyama serok dayî û ji bo taybet yanî ji bo Êzîdiya peyvêt keşandîn rastî jî serketina here mêstire Şingal de îroj me re em yanî xweş nû de binavekin. Îro jî ji bo ne heştiya Adarê rêveberiya xwe ser Sayişa Êzîdxan her wisa belediyê serdana me kiriye navbenda Tacî rastî jî em gelekê pê kêfxweş in. Ji ber îsal cidabûnî her salê dîtiriye û em vê heştiya Adarê serî de em serokapo pîrozî dikin, em li însanê kar û xebat hemû de pîrozî dikin, em li qewatê xwe eskerî beşê ceşê sayişê pîrozî dikin, em li gerîlayê serê çiya pîrozî dikin, wan şervanê li çepelê şer deke heta niha li seqehê cemedê berfê baranê li berxwedin jî em li wan jî pîrozî dikin, em bijin serketin îşallah ya me û her însanekî tevlî vê heştê Adarê bibe. تزانی کە بێتە حقیقەتی ڕاستی ژی ملەتێ مە بەلی بەری فەرمانی بەلکی هەشتی ئاداری فەهم نەتکردن ژی نوها ژی ئینسانی نەل نێف کار و خەبات دەبێ ئەف فکر و فەلسەفە ویڕە نەهات پێ شغلاندن نەهات پێ ناسکردن دیسا ژی خۆچیقەکێ کێم بینن تەڤلی مەسەل تەڤلی بوون هەیە بەس ضعیف بەس ئیسال ڕاستی ژیش بۆ بانگەوازی بانگەوازی هەشتی ئادارێ ئیسال باش ملت یعنی کاری خۆت کە تەڤلی هەشتی ئادارێ بێ بەلکی ئیسال ئەف حەفلە و ئەف بەرخۆدانیە هەشتی ئادارێ ببینی هێجانەکە مەزن وێ بکەوێ نێو ملەتێ زیدی نێو گەلێ تایبەت عێراقی هەمووی مەسەل وێ ئێتە پیرۆزیکردن ڕاستی.